Temaşevanên hêja me Şêx Murşid Meşûq Xeznewî kesayetiya olî ya naskirî ji Norwêcê anî Hewlêrê û anî stûdyo. Hûn dizanin dema li Norwêcê bû min kiribû mîvanê xwe axaftina wî deng da. Bi milyonan lê temaşe kirin baş e ku hate vê derê. Doktor tu bi xêr hatî. Spas dikim. Tu îro li Norwêcê bû çend saetan di rê de yî? Gerek jî hefteyî ev teqrîben 28 saet bi rê de me. 28 saet? 28 saet û eger Xwedê hez bike jî berê me Rojava ye. Diçî Rojava? Bê guman. Doktor te di dema tu doh mîvanê min bû pêr bû yanî te axaftinên gelekî giran kirin. Te barê xwe gelekî giran kirin doktor. Barên berê giran e. Yanî îro heyfa şehîda heye. Ez kurê şehîdekî me. Rast e. Ne ez behsa şehîd Meşûqê Xeznewî dikim. Ez ne behsa tenê şehîd Silêman Adê dikim. Ez ne tenê behsa şehîd Nisreddîn Berhik dikim. Ez ne tenê behsa şehîd Miş'el Temo dikim. Ez ne tenê behsa bi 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 dehan şehîdên men serhildanê, her sê Hemedên Newrozê, bi dehan şehîdên me hene. Heyfa van kesa divê bê hilandin. Ew heyf tê hilandin demê ku mafê miletê Kurd di Sûriya nû de bê standin. Îro em dihnê xwe di dinê de leystokekî gelekî mezin dibê. Dibê ku hin teref ji bo xatirên bercewendiyê xwe yê hizbî, ji bo bercewendiyê xwe yê şexsî leystoka dikin. Berî jî niha leystok hatine kirin. Ez van leystoka berî berî tevgera siyasî di muxalefetê de min daye û standiye. Hêzên îstixbarat karê xwe dikin. Lê vê carê ti carî min qebûl nakin ku heyfa şehîdê me li erdê bimênê. Baş e. Doktor, Barê te giran e, tu zanî tu kesayetiyeke naskirî ji binemaleke gelekî naskirî, binemala te tesîra wê li ser Kurdan heye, ne tenê li Kurdê Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê û cihên din jî. Tê bikaribî bi ser kevî di vê rola xwe de? Ji min re ne giring e ku ez bi ser bikevim. Ji min re giring e ku ez kar bikim. Ew erk û wacîbatê ku şehîda avête ser pişta min, ez bikim. Êvarî ku ez herime nav cihê xwe ez xew bikim, ez bêm min karê xwe kir. Hêvîdar im ku ez bi ser bikevim. Hêvîdar im ku ez qazencekê bikim. Hêvîdar im ku ez tevgera xwe karim ya siyasî bigihên me hevdu bi hev re destek bin. Ez ê wê qa hewldanê jî bikim. Dakevime meydanê. Ez ê cehdê bibînim. Ez ê siyasiya bibînim. Ez ê roşenbîra bibînim. Û ez ê ku eger Sîlahê min, çekê mî dawî jî miletê min e. Malbatên şehîdan e. Pêwîst bê ez dakevime cehdê pêşandana jî bikim, ez ê li cehdê pêşandana bikim. Ji ber ku ji min re ev na xewna dawî ye. Eger heyfa van şehîdên me, heyfa van kesê me yî got çadira de ne, eger ev heyfa hane nehate hilandin, 100 salê dî derbas bû. Ez nema dikarim ji zarokê xwe re rûnim û ez ji we re behsa Kurdistan bikim. Ez sobe nikarim bi kurê xwe re rûnim û ez jê re bêjim behsa Qamişlo bikim. Ez ê cihê daxê bim, cihê gazina bim. Ji ber ku wê ji min re bêje te û miletê xwe û tevgera xwe yê siyasî we nikarîbûn tiştekî bikin. Ji ber vê yekê em dadikevine Rojava bi roşenbîra re, bi kesên zane re, bi rûwên spîkê civakê re, bi siyasiya re, bi partiyê me re. Ez ê hemû hewldanê xwe bikim ku ez zextê bikim. Bêguman sibe jî li Qamişlo hin kar têne kirin, civînekî berfireh jî wê ê kirin li sala zana. Hêvîdar im ku ez bigihim. Ez nizanim çi qederî ez ê Sibê sibê diçî Qamişlo? Bêguman ez sibe li Rojavayê Kurdistanê me. Ez nehatime ku ez li otêla rûnim, ez nehatime ku ez li ciha rûnim. Bi hatime muhimekî li ber çavê min e, bi bi sedan, bi hezaran Miletê min ew bar avêtiye sukura min de barê çi? Barê ku ez hewldanê bikim ne ez bibime bedîl. Dîse jî tikrar dikim. Ti niyeta te tune doktor. Ji ber ku hinekan hinek dema ku tu bûyî mîvanê min ji Norwêcê hinekan wiha texmîn dikirin çavê doktor Murşid bi hinek posta, bi hinek kursiyan. Berî niha jî min gotiye û ez careke dî ji te re tikrar dikim. Her kes bere li min guhdar bikê. Em ê canfîdayiyê ne. Di Sûriya nû de. Eger Murşidê Xeznewî postek girt, wezîrtî bê, muftî bê, serokê belediyê bê, werin muhaseba min bikin tifkine nav çav û laşê min. Haşe, haşe, Tamaya min mizgefta bavê min el Hilko, eger tamaya we tê de hebe ez wê jî ji we diberdim. Haşe. Zêdeyî vê ne, ez xizmetkarê miletê xwe me, çavê min ti posta de nîne. Ti post jî heger bêne erdkirin jî, sozê didime miletê Rojava ku ez wan posta hemikî jî red dikim. Doktor çima yanî kesayetiyeke weke te dikare dikare bi wî awahî jî Ez xwe ji wan posta meztir dibînim. Baş. Bavê te rehmetî Doktor Meşûq Xeznewî şehîd ket li ser destê rejîma Esed. Heta niha jî xwîna wî li erdê ye ne? Bêguman. Tê biçê Şamê? Na. Ji bo heyfa bavê xwe? Ji bo hesab. Ji bo ji bo hesabekî, ji bo mehkemeyekî, ji bo hesabekî mebesta me ev e. Ewa meseleke dî ye, bêguman ne ji bo Meşûqê Xeznewî tenê zê çim. Rast e ez kurê şehîd Meşûqê Xeznewî me, lê ez birayê Silêman Adê me jî, ez kurê Miş'el Temo me jî, ez kurê Waqan şehîda me. Ez ê çime Şamê ji bo xatirê vê dozê demê ku tevgera me yê siyasî karibê sibe ev kaxeza şehîdên me ê ku hatine şehîdkirin, ê ku di heps û zindanê rejîmê de bin wekî kaxezekî dextê di mufawedata de bin, bêguman hinganê ji bo xatirê tevgera xwe ez ê li Şamê bim ji bo vê dozê. Baş. Sibe şand xêr yanî em hemû hewl didin bi rastî tu jî yek ji wan kesanê roleke mezin dilîzî em hemû hewl didin ku Kurd yekdeng yekhelwest biçin Şamê. Baş e. Şandek hate amadekirin. Tu amadeyî di nava wê şandê de cî bigirî? Wextê ku ew şand bi rengê xizmetkariyê bê ne bi rengê posta bê belê ez hazir im ti pirsgirêk min nîne. Wextê ku tevgera min levdû qebûl bikê û tevgera min bibîne ku pêwîst e ku ez di vir de wê xizmetê bikim, bêguman ji bo xatirê her du terefa ez ê wê bikim bi rengê xizmetkariyê ne bi rengê post û mensib û va çîroka. A, tiştekî din. Tu Colanî çawa dibînî Doktor Murşîd? Ez dibînim ku karîbû ku xwe biguherê. Însanek bû, bêguman em dîroka vî însanî dizanin. Yanî her kes ji kesî rê ne veşartiye. Çawa ev însanê hana ji El Qaîde derbasî Daiş bû, ji Daiş fesil bû bû El Qaîde we îro çawa xwe guhertiye, fikrê xwe yanî wecihê xwe îro karê bi Amerîka re bide û bistêne. Bêguman Colanî jî Ehmed Şer'î jî heta vê deqê jî ew û û grûpa xwe ser lista îrhaba duwelî ne. Welakin û dinya tev lê meyze dike ka wê çawa di van rojên bi taybet ev her sê heyvê gon werin wê çawa Sûriyeyê bi rê ve bibe. Camêr karê leystokne siyasî bike. Ev e ya ku em ji tevgera xwe siyasî jî dixwazin ku ew jî karibin wan guhertina bikin, ew jî karibin yanî praktîkê de kar bikin. Bêguman ez dibînim nuqtekî jî gelekî girîng e bo min wek şexs, wek murşid ez bi vî rengî mêze dikim, parastina rêveberiyê, parastina çekê Kurda li Rojavayê Kurdistan nabê ku bê şikandin ji ber ku ew sîlah û ew çekê hane wextê ku ji destê wana hildê bêguman ser masa mufawedate hûn ê bêqewet bin. Di dinyayê de, di tecarubê dinyayê de, Nelson Mandela de, di gelek xelkên başqe de wextê ku mufawezat kirine, Quweta mufawaza te bi encam tênê demê ku çekê te li tihêla te bê. Ji ber vê yekê jî rastî îro yanî nûça yekemî ku te anî ziman birêz Mezlûm Ebdê çawa didê xuyakirin ku vî miletî biparêzê binixasim ji bo xatirê cihekî aram li Kobanê destxweşiyê li vê banga wî dikim û ez destxweşiyê li banga wî ya yekîtiyê û ya îtîfaqê jî bikin. Bêguman ev ne her du mesele ne serekî ne ji me re. Parastina vî miletî ha ne ev xelkê ha bigihne heqê xwe. Ji ber vê yekê em ê wê xizmeta xwe bikin. Hêviya min jî ew e ku tevgera me siyasî li me guhdar bike. Dibe ku tevgera me siyasî li benda damanekî Emerîkî bê, heqê wê jî heye. Bêguman em wê jî qebûl dikin. Em qebûl jî dikin ku di wan rojên ku derbas bû hin nakokiyên nabeyna wan de çêbûn. Dibe ku terefek ser terefekî mezlûmtir hatibû. Welakin damana daîmî ya di pêşerojê de Em in, yanî wek milet, em wek miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê em in damana herî mezin ji tevgera xwe re. Ji ber ku wextê ku hûn ji dilê miletê xwe derketin, milê we, miletê we cilik bin lingê we kişand, hûn nema pêşkêş in, hûn nema ser kesên ku hûn pê rêveberiya vî miletî bin. Ji ber vê yekê yekîtî cem min, ez dîsa jî yanî bi hurmet digirim ji her du terefên siyasî ve, di ji TEV-DEMê re jî, ji QSDê re jî, ji ENKSê re hurmetek û gelekî mezin li wan meyze dikim. Hê hêviyê xwe jî me di wa de qût nekirine. Hê hêvîkî gelekî mezin jî ser wa dibînim. Welakin di dîroka Kurda de cara yekem e demê gotê gotin tifaqa Kurdî cihê qelsbûnê ye. Gelekî spas Doktor. Temaşevanên hêja binêre. Doktor Murşid Xeznewî sibe li Qamişloyê. Bêguman. Baş e. Roja Înê jî yanî di sibeya li Mizgefta Şehîd Meşûqê Xeznewî me li Hilko. Roja Înê jî li Mizgefta Şehîd Meşûq Xeznewî. Li Hilko. Li Hilko, li Qamişlo, xutba Înê. Ew posta ku ez bernadim. Hemû tiştî berde doktor dibêje ez mizgefta bavê xwe rehmet Şêx Meşûq Xeznewî. Gelek spas doktor mala te ava kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî riya te vekirî bê her serkeftî bî. Hêvî dikim hemû aliyên siyasî yên Kurdî bê ferq û cudahî li vê banga doktor Murşid Meşûq Xeznewî guhdarî bikin. Gelek spas. Spas. Emir dirêj bê. Mala te ava.